Ji bernameyeke taybet li bajarê Qamişloyê li nava xelkên me yên koçber yên ji Efrîna dagirkirî silav li we bin temaşevanên hêja. Di vê bernameya xwe ya taybet de em ê daxwazên xelkên me yên ji Efrînê ji we re veguhêzin. Ji bo ku vegereke bi ewle û rûmet pêk were, ew daxwaza guhertin û garantiyên bi çi şêweyî dikin, em ê wan yek bi yek ji we re veguhêzin temaşevanên hêja. Niha li vê derê rewşa wan li nava dibistanên koçberiyê li bajarê Qamişloyê bi çi şêweyî ye û ew li ser rêka koçberiyê rastî zehmetî, kend û kosp û astengiyên bi çi şêweyî hatine, di heman demê de xastek û daxwazên wan yên serekî çi ne, em ê wan yek bi yek ji we re belge bikin, ji we re veguhêzin temaşevanên hêja. Ka werin em bi hevdû re li peyam û li daxwazên xelkên xwe yên ji Çiyayê Kurmênc û ji Deşta Cûme yên ji Efrîna dagirkirî guhdar bikin. Belê temaşevanên hêja ev heşt sal bûne xelkê me ji Efrîna dagirkirî dûr e. Ji axa bav û kalên xwe yên qedîm dûr dijîn. Lê bêguman xewnên wan, bîranînên wan û mejî û fikr û ruh û giyanê wan her li ser wê xaka pîroz dijî. Weke ku hûn jî dizanin niha amadekarî li ser wê yekê têne kirin ku weke grûpa destpêkê nêzîka 400 heta 500 malbatên me yên ji Efrîna dagirkirî piştî heşt salan wê bikaribin vegerin. Gelo daxwazên xelkên Efrînê yên vegereke bi rûmet û ewle bi çi şêweyî ne? Heta ku careke din veger pêk bê ku ew li wê derê rastî tu tawan û rastî tu binpêkarî û sûcan neyên, ew daxwaza guhertin û reform û garantiyên bi çi şêwazî dikin? Van yekan em ê li gel koçberên xwe yên Efrînî nîqaş û guftugo bikin. Niha dayikeke me ya ji nahiya Racoyê li gel me ye. Dema te baş be yadê, tu çawa yî, tu ço ye, siheta te ço ye? Walla em jî rind in, gelekî spas yadê. Sax bê, saet xweş. Xwedê we bixeflînê, Xwedê me biftirîne ser corê xwe. Ji bo Efrînê ka tu yê çi dibêjî? Weke ku tu zanî wê 400 500 malbat cara yekem piştî heşt salan vegerin Efrînê. Erin vegerin malê xwe, em dixwazin em serbilindi vegerin. Vegereke çawa hûn dixwazin ya Vegerek serbilindî. Heta nayîn Em her çete di gundê me de ne, gundê Dêwrîş de ne. Û em bernadin me gundê me. Çete û Tirkiye heta nahên li gundê gundê me de ne. Benî beşer bernadin gundê me. Nahêlin kes derbasî gundê Derwîş bibe. Kesik ne beşer. Em çin nav zeytûna em bernadin. Em heta me zûrî ew ke em berdin nav zeytûnê dixwe û qiçikê me em dixwazin em vegerin nav ser carê xwe. Vegereke çawa hûn dixwazin Vegereke bi şeref bi namûs em vegerin ser axê xwe. Tu dixwazî tu li gel şervanan, li gel asayîşa xwe. Asayîşê, gel şervanê dixwe em bi xwe re bibin, em vegerin ser axa xwe. Axê me ji welatê xelkê çêtir. Bin alaya alaya me de, bin şeref û namûsa me de em herin ser axa xwe vegerin. Baş e. Yek daxwaza we heye ew jî hûn bikaribin bi rûmet û bi ewle û bi serbilindî. Serbilindî em herin ser carê xwe. Baş e te got heta niha hîn çete li gundê wan e. Çete li gundê me de ne û Tirk tî de ye. Nahêlin kes derbasî gund bibe. Tek derbasî gund nabe, dibinî malê ro derin gund. Xaniyên we, Xaniyên me tune ne. Zeytûnê we her tişt wana dest danîne. Dest danîne ser erê. Çend eqlem çû nav zeytûnê hatin ez jî netirsîm. Mala min çû dest xwe kir û ez çûmî. Aha te çû rakir û te ji wan re got ev zeytûn yê min in û hûn kî ne hûn ji ku derê hatine ev yê min in. Min got min bi xwîdana xwe. Dibê we bona welşûn xwe nedêştin. Em got wekî we em qewtan din welşûn xwe hişt. Hûn ew kê me dikin. We ser axa me dagir kirî. Em karin çete û tirk tî dane. Xaynê me tune ne. Em neçûn nav gundê xwe kok. Bes em binê ma me gundê xwe nedî. Em lî dinirin nexwaze da qirtan dem bike bîçana. Nekarî yanî ku tu biçê nav gundê xwe. Wan çeteyan nehiştin. Nehiştin. Nehiştin tu biçî. Em dibinê tirba re û çûn gund. Em nêştin em malê xwe malê xwe sekin. Hela çi heye çi tune nêştin. Bes qapı tune ne. Pencere tune ne. Her tiştê wê her tiştê wê jê dizîne. Her tiştek dizîne tune mal tune. Tiştekî wa mal de Tiştek tune tiştek. Derziya keçik jî dîsa. Na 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 ne derzi ne ramik. Tiştek ne. Tiştek neyînone welle tiştek açî. Başê adê tu dibêjî heta ku ew çete heta ku Tirk li gundê we bin Efrînê hûn nikarin. Em nikarin em çi bona em ê biçono. Em ken gundê xelkê em ber li gundê xelkê ne. Em li welatê xelkê ne. Gem neçîn mo gundê xwe neçîn welatê xwe nav milkê xwe. Em ken gundê xelkê çi bikin? Rast e. Ne we. Ji ber heta ew li wir bin hûn nikarin vegerin. Na em nikarin vegerin. Ji ber ew xelkê direvînin. Erê. Xelkê dikujin, talan dikin, direvînin. Kuştin heye. Giya heye. Em ken çi bikin? Malê me tune heye. Em Xwesteka we jî îca ew e bila ku ew ji wê derê derbikevin da ku hûn jî bikaribin vegerin. Erê em jî vegerin ser dorê xwe mala xwe. Mila pînkek bê mila mala me bê. Bêguman xaka Efrînê xakeke gelekî Erê pîroz wele e. baş e. Muqeddes e axa Efrînê. Axê me- Zeytûnên Efrînê te got Axê çend me- Ah, Belê belê. Axê me jî xelkê boştir e. Ne malê xelkê divê me ro. Na rast e. Noka mekteba nabê me. Axa me Axa me bêguman berî ye. cihê bav û kalên me ye. Cihê bav û kalên me Cihê ye. zimanê me ye, Orta em- çanda me ye. Em orta emrê me li vir çû. Em ke terbê xwe xerî bikin û em lan gundê xwe xerî. Na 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 em ê înşallah vegerin Efrînê û em ê li wê derê dest bi jiyaneke nû bikin. Serê me wê bilind be nava zeytûnên xwe. Bi heyt sal em revîne me em koçberî me pir tehmil kir. Me tu nebûn hebûn rezîlixê me pir tehmil kirî. Gelekî zehmet e koçberî çetin e. Em Dikin karikî bikin. Kar jî nîne, tişt jî nîne. Li wê derê ji malê we hatine dagirkirin, talan kirine, dizîne. Gî diziye, tişt tune. Apê me tune ne, pencerê me tune ne, hewşa me tune, gî tiştek tune. Xaniyê we berê hebûn Efrînê, her tiştê mala we temam bû. Gî temam bû. Zeytûnên we. Em ne mecbûrê tiştekî bîn. Zeytûn jî hene, pez jî hebû, dewrê cût jî hebû. Qatire belkî qatira zanim. Kê me hebû? Tişt kî me Her tiştê ku hebûye ji piştî sala 2018 piştî ji Efrînê derketin. Nemo. Baş e de ka em vegerin salê 2018 şer çawa dest pê kir, hûn çawa koçber bûn û li Efrînê. Efrînê em çûn şeş gundo. Em tu me pez rabûn. Şeş hûn ji gundekî diçûne gundekî. Em ji gundekî diçûn gundekî, ji gundekî diçûn gundekî. Me dîsa jî me me îstîfade nedî. Em revîn koçber bûn ji Efrînê, me rezîlê xwe dî, me tebê dî. Em bîn çi? Me dîsa serketin bê, dîsa. Dawiya dawî heta ku hûn ji Efrînê jî yanî ku hûn jê hatin derxistin bi darê zorê. Ere bi darê bi darê zorê lê me bi dilê xwe derketin ne bi dilê xwe. Bi darê Top zorê. û tivinga em derxistin. Em li nav mala gerîn me me gam çêkin. Teyare rakirin. Rûsa me xistin. Li Hecîka xistin. Hecîka teyare. Hecîka xistin, li me mala xistin. Li Efrîn xelkê sivîl dixistin. Xelkê sivîl dixistin. Şebekî Mesûmî bû ku xalê bele got anê got hele derkev got. Min got em en ku got her her kes qiçika zarûka din derkin. Ev xwe reîs komîn bî. Got em qiçika din derkin. Seroka komînê bû. Seroka komînê bî. Em hatin Li Efrînê. Efrînê ên şor jî bi me re gundê me kirin xeber bi me re gotin. Yekî wekî te got got xwe anê çê xera kir got te jî çê kirin. İşte hev. Em Herê rast e. Baş e ya dê niha niha li vê derê li Qamişlo rewşa we çawa ye? Wela Qamişlo. Rastî zehmetiyên çawa tên? Çi daxwazên we hene? Çi pêdiviya we herî zêde bi çi ihtiyaca we? İhtiyacı me em mecbûrê pir peran. Em di mal berde virdane. Di dinyakê na dinyakê. Û ez zehmet çê dibe. Di qîzik di qerê hewş di mer sê çor merine. Û ez sê çor. Û dertine mesûmê. Nako cera hatin, gaz hatin danina dana danina. Ya wa bel belay. Têrê nake. Yani tiştê ku didin jî têrê nake. Têrê nake. Cih jî teng e, hebisê malbat di hundir odeyekê de ne. Eyb e meriv di cem hev de zove hene, te büyük hene. Meriv konê de cem xwe kê. Wala zehmet mekine. De baş e yadê înşallah em ê bi hevdû re bikarin vegerin Efrînê. Cara bê çawa ez û tu em li vir bi hevdû re diaxivin cara bê em ê li gundê we li gundê Derwîş. Herê baş e. Û tê wê demê ji me re çayekê jî çêbikî li bina darê zeytûna. Bina darê zeytûna çay ji me re çêkim. Û li mal jî çêkim ser qebo çêkim. O gelek spas. Baş e saeteke xweş wede. Û pir jî yanî tîçkê milet zehmetî milet pir zor. Na na ka xwaza didin. Belbere çê dibe. Î wekî me fehm dikin çê nabe. Bes xeşîm çê dikin. Rast. Ne wene? Rast. Wayê belbere nav nav milet de pir dikevî. Baş e adê ez gelek Baş e. spas dikim. Tê herî dawiyê tê bixwazî bi tiştek bêjî ji bo Efrînê, ji bo mala xwe, ji bo darên zeytûnê tê. Bo davar darê zeytûnê bes em bistin ser axa xwe û vegerin û em nav zeytûnê xwe bes em axê bînkin. Ev. Bihînkirina axa zeytûnê Xweş e. cuda ye ne? Ez ma kelî bî ev ferehlenîş be. Ez da gotim vir edî so. Têra dünyayê hemûyê dike. Dema Hemû ye. mirov biçe Efrînê tu dibêjî qey dünya hemû ya mirov e. Naka to gê te be ne boyê dorek zeytûnê. Ne rast. Waye ne Em ê vegerin darên me yên zeytûnan gelekî bihan in, gelek pîroz in û li binê her dareke zeytûnan şehîdekî me heye. Xwîna şehîdan heye li wê derê, xwîna şehîdan şîn bûye. Saet xoş bade Gelek spas, spas ya. Belê temaşevanên hêja gera me ya li nava koçberên me yên Efrîna dagirkirî berdewam dike. Em ê hîna jî daxwazên wan ji we re veguhêzin, ji we re ragînin bê ka ew ji bo vegereke bi rûmet daxwaza çi dikin û wê ji îro şûnva têkoşîn û îsrara xwe ya ji bo vegerê derbasî qonax û proseseke çawan bikin. Niha dayikeke me ya din li gel me heye. Yadê dema te baş be, gelekî spas ji bo. Sûrbas be ji te re jî. Wek miletê me yê Efrînê. Zati em ji Reqê hatin vi derê, em di mektebê de ne. Mekteb jî erê zor zehmet em dikişînin. Rewşa wan niha li vê derê çawa ye piştî ku hûn ji Reqa û Tebqa hatin? Rewşa me em bê rind e, ne wek ser welatê me re û axa me re ye. Em di mektebê de ne, yanê te dî di xirfakê de ne. Metbex, hemam, diş kiştik di xirfakê de ne. Yan çiqa bê em rewşa me rind e, ne rind e. Zehmet e yanî rewşa. Zehmet e. Li ser axa xwe em vegerin Efrîna xwe. Vegereke çawa hûn dixwazin yadê te dît ev heşt sal bûne hûn ji axa xwe dûr in, hûn ji Efrînê dûr in ji ber ku hîna Tirkiye li wê derê ye, hîna wan komên çete henin li wê derê weke ku her kes jî dizane ez û tu jî dizanin ev serê heşt salan bûne Tirkiye û komên wê yên çete xelkê direvînin, xelkê dikujin û her tiştekî li wê derê dikin. Îcar heta ku Tirkiye li wê derê be, heta komên çete li Efrînê bin, hûn ê bikaribin vegerin? Heval erê, em nikan vegerin. Heşt sal in e. Te dî em ji Efrînê hatin Şaba, Şaba em hatin Reqê, ji Reqê em hatin vi derê. Em vegerê me ser bilindîkê û bi rêxistinî em herin, serê me bilind be, em vehesin. Xêrî wê em danakevin. Heger rêxistinê me ne me re be û ne emen be, em danakevin. Û em ê ber xwe bidin heta emenik hebe em ê vegerin. Ha yanî tu dibêjî heta ku Tirkiye li Efrînê be, heta ku wan komên wê yên çete ku li ser xaka we bin ji xwe hûn nikarin vegerin. Ji ber ku ji ber dema ku ew li wir bin hîna wê demê li ser vegerê tirs heye. Li ser jiyana we wê tirs hebe. Li ser selametiya we We wê tirs hebe. Erê wel no heta em hatine manî keremetê xwe namûsê xwe bî heşt sal ne em ji mala xwe derketine manî keremetê xwe. No em dibîsin li Efrînê belkî em tên girtin. Tê hepis hene dikin hepsê pero jî dibin. Ti ger ti hewşê xwe kevê kiriyê hewşê 2000 dolar e 3000 dolar e ji wê îsana dixwaze. Heta naka xeberê me jê heye vê tiştî karî dikin. Heta Ji xaniyên we 2000 3000 dolaran dixwazin bo ku hûn vegerin ser malên xwe, ser erdên xwe. Belkî birayê min jî di qifliya re fitilî her yekî 2000 dolar da û heta ji hewşa wana axê wana Kî tê dabûn, kî di hewşa wan dabû li Efrînê? Çete tê dabîn. Çete ereb erê hewna tê dabîn. Belkî xudanê wê hewşê jî ji kefirneyê bî. Gûna xwe di hewşê me dane. Got kiriye em dixwazin. Me got em di hewşê we dane, me hewşê di we xira nekirine. Me me çêkir û me xira jî nekirine. Wa ê me gi xera kirin. Xerab kirine. Her tiştê malê we jî xerab kirine. Gi dar qut kirine, gi qopel kirine, hewş gi xera kirine. Illa 10,000 dolar jê birin û çûn. Û belkî piştî wê jî dew 8000 dolar hatin gûnkê me din. 2000 dolar ji wan standin destpêkê ji bo ku tenê herin nava malên xwe. Xaniyênî wisa dikin. Bin peran ji wan distînin. Peran ji wan distînin û gî heye. Yanê şebaba digirin û tadiya pê dikin. Manê bes manê pera da. Bes heta Tirk û hewna tê de hene em narin. Heta Tirkiye ku li Efrînê be, heta wan komên çete li Efrînê bin tu dibêjî hûn naçin, hûn dixwazin li gel şervanan, li gel hêzên xwe, li gel asayîşa xwe û li gel rêveberiya xwe hûn wisa dixwazin vegerin. Erê, em dixwazin rêberê me, sowîşê me, wek Kêza Cawerî ki vê miletî biparêzê, Keça pişê me de çûyîn em ê herin. Yan em dibîsin her şebabkî me ki vanê daketine digirin û pera jê dixwazin. Bi telefînê di wana telefîn xwe dana dikin, dibê qid şebabê we cem hene pera hûnin her yekî 10,000 dolar dixwazin ki heta şebabê wana berdin. Fidye ji wan dixwazin, peran ji wan dixwazin. Erê pera ji wan dixwazin. Hin ê hikûmet hin jî hemşet. Hewna. Wê korîdor de dikin. Hemzat û ewan komên din yên çete tu dibêjî li we derê li serê xelkê me yê Efrînê zilm û zoreke gelekî ecêb, gelekî wehşane pêk tînin ser axa Efrînê. Ba tu bi xwe ji kîjan gundê Efrînê bûyî? Ez Cindirêsê me. Ha tu ji Cindirêsê. Erê em Cindirêsê ne. Zate te dî li Efrînê Te dî çi serê me kir û em hatin Şabo, em hatin li Terefat bûn. Ji Terefat em hatin Reqê, ji Reqê em hatin li vi derê. Yanî em dibîzin. Çawa bû yadê mesela dema li ser rêkê dema şer dest pê dibû piştre îca hûn diketin ser rêka koçberiyê zehmetiyên wê çi ne? Yên koçberiyê hûn we ser rêkê çi dît dema ku hûn ji cihekî hatin cihekî din û niha li vê derê li bajarê Qamişloyê rewşa We ya jiyanî çawa ye? Hûn rastî zehmetiyên çawa tên? Em ji Efrînê me zehmet pir tê de dî û te dî 58 re ber xwe da û teyre şexs şexs dixist. Te dî çiqas zorikê me, çiqas kalê me, çiqas pîrê me gi qetil kirin û gî dan kuştinê û girtin her tiştik hat kirin. Ji piştî wê em hatin Tirafat. Tirafat jî te dî Em vekîm heftokê jî em di nav çeta de man û rast me jî hatin vegerin mal. Hûn pênasî çenta ketine, hûn pênasî şewlera ketine, vegerin mala dixwe kes qalmî ji we nabe. Me jî got em venagerin. We keçikê me dew pênc salî xetif kirine, we şev bavê me kirine heps û zîndana hûn pere dixwazin. Me got em venagerin. Piştî em heftokê şeva de man, sê neqla hatin me. Çi neqlatin me, hûn pê nosî pêço ketine, vegerin gundê xwe, vegerin welatê xwe, me got em vernagerin. Keçikê me we da û pênc salî gi xetif kirin. We şabobê me gî di hepsê de, we gî û sicen kirin, we gî lê xist, we lê dan kir, we gî kir. We dan kuştinê, we gî kir, me got em vernagerin. Zote piştî wê em hatin Reqê. Reqê me ûstenge pir dî. Yanê ûsteng me kincê bedenê xwe em derketin. Û em hatin gihîştin vi derê û vi derê jî heta gi yanê ser bilindîk tune bê û gi emenik tune bê em venagerin. Sowîşê me wek hêzo cewerî rêxistinê me tune bê em narin û em dibînin jî yanê şebabê me digirin her tiştik di Efrîn de heye. Em venagerin. Her tiştek jî heye niha li Efrînê heta me jî hîn xortan digirin, ciwanan digirin, wana tezîb dikin. Yanî tu dibêjî hîna ev tişt, ev sûc hemû li Efrînê hîna hene, hîna ên rû didin. Wan çete bi serê xelkê me de her tiştekî pêk tînin. Ew ê nav. Pê şebab pê pê şebab li Gemrûkê hat girtin. Pê şebab girtin ku birin çûn ew ê mabeta ku hûnkê ji me re bişxilin. Hûnkê ji me re bişxilin. Sîxor dixwazin wana wek sîxor ji xwe re bixebitînin. Erê ji xwe re sîxor bişxilin, ji xwe re emîl bişxilînin. Xêre tekerên xwe kom kirine, şebine teker kom kirine. Hûnane mabeta hûnkê ji me re bişxilin. Ji bo Newrozê yanî wan teker kom kirine ji bo ku şeva Newrozê wisa ji xwe re ew agir geş bikin, çirûska agir. Ji me re bişxilin hûnkê bi emîlê me bin. Wan jî ew girtine. Binêrin Çi dikin? Dixwazin Kurdan ji çanda wan û ji zimanê wan û ji axa wan û ji seqafeta wan dûr bixin. Erê. Dixwazin. Tim hana tu tu ew te ew bikin tu tim bin emrî wa kevê tu çanda xwe tu zimanê xwe berdê tu ji wa re kole bê tu ji xwe re ji wa re bişixulê. Lê em ê qebûl nekin vê. Miletê me Efrînê jî yanê miletê me Kurd jî wê tiştî qebûl nakin. Ge qebûl ke rast silav Efrîn de qebûl kirana heta na berxwedaniyê dikin wê tiştî ser xwe qebûl nakin. Kurd wê yekê tu carî li ser xwe qebûl nakin, koletiya wan tu carî li ser xwe qebûl nakin û Kurd her tim wê yekê ji bo wan dagirkeran dibêjin, heta dawiyê ew ê li ser xaka xwe di nava çanda xwe de û di nava zimanê xwe yê kurdî de li ser xaka xwe bi serbilindî bijîn. Erê ya vê her kes bi zimanê xwe ye, em bi zimanê xwe ye wek Kurd Em bi zimanê xwe, bi çanda xwe ne. Kes nikane zimanê me lexw ke û çanda me berbayî bike. Em ser çanda xwe ne. Û çanda me jî esas e, ji dêk bavkê me de, ji wîrasa me de ev çanda me gihîştî ye. Kes nikane çanda me. Çanda me ye, çand çanda me ye, xak xaka me ye, ziman zimanê me ye. Em ê jî heta dawiyê li ser xaka xwe bi serbilindî bijîn û înşala Cara bê çawa ez û te niha li vê derê em bi hevdû re vê sohbetê dikin. Înşallah cara bê em ê li serê Çiyayê Kurmînc vê carê em ê li wê derê wisa sohbetekê pêk bîn di nava Efrîna rizgarkirî de. Înşallah em ê rizgar bikin û em ê serbilindîkî dakevin û em ê disa karê karê xwe berê bikin serbilindîkê û her nav axa xwe, nav zeytûnê xwe ke eger zeytûnê me qut kiribin jî disa em ê biçînin, disa em ê weke berê bikin. Em ê biçînin. Înşallah. Gelekî spas ji bo te Yadê. Tu herî dawî bixwazî bi tiştekî bibêjî. Tu sax bê, saeta we xweş, ji we re jî serkeftin bê. Wî sax bin. Gelek spas, zor spas. Belê temaşevanên hêja sohbeta me ya li gel dayikên me yên ji Çiyayê Kurmênc yên ji Efrîna dagirkirî her û her berdewam dike. Bê guman daxwaza wan ya ji bo vegereke bi rûmet her tim zindî ye temaşevanên hêja ya rast performanseke wan ya xurt û di heman demê de daxwazeke wan ya xurt ji bona vegereke bi rûmet li ser xaka bav û kal û dayik û dapîrên wan heye. Belê dayikeke me ya din jî li gel me ye. Ya dê dema te baş bê. Zor spas dikim ji bo vê derfetê. Tu ji kîjan gundî bûyî ji Efrînê? Çeqal. He tu ji gundê Çeqala ser çavan ser seran. Îja tu jî ev heşt sal bûne tu ji Efrînê dûr î. Erê. Heşt sal na koçber bûme. Heşt sal bûne. Îja ji xwe tu jî dişopînî. Anha derdora 400 500 malbat piştî heşt salan cara yekem wê vegerine Efrînê. Ji bo ku veger pêk were daxwazên we çi ne? Bi Xwedê dixwazê me em dixwazin em vegerin ne em venegerin bes ino di vir de quwetê me bi me re bê bi bi kerometê xwe em têkevin Efrînê. Lena em bi keromet derketin em bi keromet jî têkevin. Bi hêzê me bê bi meselen bi leşgerid me bin bi quwetê me bê ne ino em hûn û xwe rokin û herin no bê. Yanî em bigên diyar derketin em kî bigên diyar jî herin. Bi hevû li dixwaro. A yanî hûn dixwazin dema ku hûn careke din biçin Efrînê hûn li gel hêza xwe, li gel rêveberiya xwe, li gel asayîşê, li gel şervanên xwe bi serbilindî hûn bikaribin vegerin Efrînê. Erê em serbilindî herin, şervanên me bi me re bin, hevalên me bi me re bin, pişê me kevin em herin. Li ena em bi Gêndiyar derketin em kî bi Gêndiyar re jî herin. Hûn ê bi wan re jî vegerin. Em me giyo korî Gêndiyo kirî. Em hey sol ne niha sol korî gêndiyo dikin. Were em noka harin jî hono xwe ser em newîrin harin. Em nikonin. Çê nabe hûn ha nikarin vegerin. Em nikonin vegerin erd warî xwe illem bi hêzê me bê. Ha baş e. Yanî hûn hûn careke din wê yekê dibêjin. Heta ku wan komên çete li ser xaka we bin hûn wê demê nikarin vegerin. Ji ber ku ew Ew kesên niha li Efrînê ew komên çete her tiştekî bi serê xelkê me de pêk tînin. Ji kuştin, ji revandin û ji jêkirina daran û. û ji şewitandina hemû tiştan. Dor dimel kirin, tebîetê Efrînê gî xeyirandin. Meselen wextê em derketine tu zanî çiqo dewlet li me rabîn bi teyro. Me 48 ro 58 ro bîn ez nizanim. 58 roj û berxwedana. 58 roj me berxwe da û em rûyê toliyê derketin. Bi qezîfo, bi teyoro, bi kîmawî, bi sîleh û bi enwa eşkel eslîhe new tiqîl yanî li me ro kir û bi me nikonî. Hemû tişt we dane bi kar anî. Hemî li me ceriband. Hemî sîleh li me ceriband. Bes bi me nikênî. Em bêzê Heta balafir û teyare jî. Balafir û teyare jî meger û dîsa me em derneketin. Illem saetê dawî ye. Heval bi me re got derkevin. Nû hûn derketin heta ku qerara we yekê nehat girtin ku vekişandin çêbibe, hûn heta dawiyê li ser axa xwe bûn, hûn di nava berxwedanê de bûn. Ên wan em derketin. Em hatin Şehbayê, em hatin Til Rifat. Ha, hûn hatin Til Rifatê piştî hûn ji Efrînê derketin. Erê, piştî em ji Efrînê derketin em hatin Til Rifatê. De taban yonê bi cûz yonê şebo bid me Til Rifat dî bîn mêrid me bes me nizanî em wek jin. Me nizanî. Me hat yanî me heta xwe debirand her wextik ê pêl me xwest em elimîn, me hewş pak kirin. Tu zanî bi xwe şebê Efrînê dikeve ku wir pak dike. Rast e, diçe ku derê li wê derê jiyanê nû ava dike. Çawîr dîsa heşîn tê. Yanî mila Erdogan xwe pir nebînê nebê ino mihono kir û mihono kir. Em hen ku bi emrê Xwedê çawîr li wê ciyê heşîn tê. Rast e. Gul û dar û her tişt. Leano gî xwînê şehîdê me tê done. Xwîna şehîdên me ye rast e. Hewşê etê de ti rifet xwînê şehîdo tê de bî. Şehîdek pîşê qopê min ketibî. Birokî min bi xwe di wî şerî de bî. Di hewşê me de şer bûbî. Hewşê ti rifet. Şer çêbûbû li wê derê jî hinek heval şehîd bûbûn. Navê xwe jî heval Erdor bî. Heval Erdal li wê derê şehîd bûye li hewşa ku ti li Til Rifat. Hewşê Til Rifat e tê de min berxwedanî tê de kir û ez derneketim heft sal. Milet pir kişî, derket, tirsî ino qezîfe rû bi rû dihotin me. Lano bi xetê cebhe bîn. Rast e, timî şer hebû li Til Rifatê. Timî şer hebû. Timî top dihatin, gelek caran. Me meşê xwe jî dikir. Û me şehîdê xwe jî Komkujî jî gelek caran wa derna pêk hatin. Erê. Û xelel pir bî. Û me komînê xwe jî berdewam dikir. Bi xwe jî ez rêberek Kongra bîm. Ha, ser çavan. Çavî te sox bî. Kongra Star, tevgera jin, pêşengên şoreşê ne hûn. Pêşengê şoreşê bî. Me bi xwe jî yanî pir berxwedan kir. Saetê toliyê jî îşte yorum de çete ye û dijî min e. Qerara vekişandinê ji xwe hate girtin, yanî biryara vekişandinê hate girtin ji Şehbayê, hûn jî îja piştre Şehbayê hatin. Em hatin Tebqa. Hûn hatin Tebqayê. Em hatin Tebqayê. Em hatin Tebqa em li Mel Ebdo sikinîn wek çor pênc ro. Yanî zehmetin me pir dî. Bes ino wexta em di rêkê de hatine, em ji Şehba derketine no. Hevolo pir milet ro kir. Ji hevolo rêk jî milet ro kirî. Kes tişt nebî. Bi rêxistinî milet derket. Bi rêxistinî em derketin. Em bi keromet, bi rêxistinî, bi hêzê xwe ro bîn. Em derketin, em hatin, tabqo tabqo me çişkê yonê tengbûn dî. Ino heto me xwe bi cih kir, heto çodir dînan. Erê, zehmetî me. Salekê û çend mehan. Salek û mihok bî em tê de. Em xwe yî serek komînê tabqo bîm. Komînê şeş. Ser çavan. Tu dayikeke me ya pêşengî tu li her derê xuya ye tu civakê bi rêxistin. Berî giya min tebqo min komîn çêkir. Hemû dayikên me yên Efrînî wisa ne pêşengtiyê dikin, jiyanê ji nû ve ava dikin. Wala hîn hevalonê me pir kir de nizom ji tebqo jî nişkovoyonê me ne xeber ne hus. Çawa çêbû mesele dema îca ku hûn ji tebqayê jî derketin? Wextê em tebqo derketin û sibê em robîn me ço xwe vexwar me korê xwe kir me şîvo xwe kir de mêrid me jî gî eskerî ne. Kes li mal tune. Kes li mal nîne. Gotin êkê derkevin. Çû derkevin der ne got êkê derkevin. Me sekir or bi çodiro xistin. Û fîşek tên me. Ha ha agir agir bi çadirê me xistin. Erê erê dixistin leken ortekî bi me gihîştin. Kî bûn agir pê dixistin? Ewa komên çete bûn. Wekî xelel bûn çete bûn ketibûn nov me. Me sekir me col nemo. Em şîvo derketin. We tiştekî xwe bi xwe re neanî. Na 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 na. Makîneyê Heta derziyeke xwe be ji te dî demê ku dayik bi hez kir bê heta me derzî bijî. Me me şimkê me herek bi tûnokî bê em de em pê nehesîbî. Leno me teweqû nekirin û vî îşo bibê. Ji nişkê ve tiştekî pir fucayî çêbû hûn jî ji bo ku jiyana zarokên xwe ji wan ji wan çetan xilas bikin. Erê me em zarokê xwe xilas bikin em wek jin Bi me tişt nekin. Em bi zed bijin. Ino xortid me ne wekî jinin hevol. Yani xortid me meselen yani em bergên diyo dikevin erê bes em wek jin dest wan kevin. Nol te no tê rehmê. Rast e erê. Nol te bi xwe berî vê mokinê me mo. Motor çû. Kulfet li Hozî Sebah el Xêr girtin. Ha ha ew jî girtin. Erê em tên. Wextê em tên. Boron lê kir, berf bû, zehmeti bû. Dema ku hûn hatine wana ên li ser rêke rêk pêşiya we girtine û ji xwe hevjînê te jî li wê derê girtin. Piştre ew berdan yan? Di rûyan şûn de poşê motor jî jê birin û mokîne jî çû û mola me jî çû. Makîne û tiştê we hemû li ser rêkê ji we girtin. We tiştekî xwe bi xwe re neanî? Ne tiştek. Ebeden. Silametî bê bira canê we sax bê canê zarokên we sax bê. Û ê şehîdê me rehme lê bin û saeta vê şeva bi no xweş dîsa berxwedaniyê ber me ve dikin ji ber nomîsê me ve derin. Em gundiyê jî pir hirmet dikin û yên em ketin mektebê em hatin ê doxre me pir yanê teng bîn. We gelek zehmetî dîtin. Niha li vê derê rewşa we çawa ya dê hûn rastî zehmetiyên çawa tên? Pêdiviya we bi çi heye? Çi îhtiyacatê we bi çi hene? Bi Xwedê îhtiyacatê me yanî her molik her odok sê aîle du aîle tê de ne. Qusîrê av ke him metbex e him hemam e him sûbe ye him hundir e him xwarin e. Sê çar malbat di her yek xurfeyeke yê medreseyê de ne yê dibistanê de. Wexta em gotin yanî du roj sê roj em li ser erdê bûn. Ne hesîr hebûn, ne cil hebûn, ne tişt hebûn. Berfê li me kiribû, boronê li me kiribû. Em şil bûbûn. Berf bû wan demana. Em şil bûbûn. Rewşa hewayê ji gelekî qersî bû. Wextê hozî sabah el xêr rast hatine yanî te te bidû te bi te çi ni kofir in, çi ni bon dikin xenezîr. Çi digotin, çi digotin? Ka li ser haciz wan demana ka tu tam behsa wan tefasîlan bike. Bizzet hozî sabah el xêr. Derbikê qelfe gî û dipîşê. Gî bi sîleh û bi ruh û bi gelobe. Aha bi ruh û gelabî û sîleh. Berî gî tên vi derê te se dikin. Hele ka te şervantî kiriye yan nekiriye dixwaz. Û ê jin te çi kor dikir. Tu di molê jin de bî te çi kor dikir. Û xelk pir tolon kirin qiçkê çûçêk meselen wekî zorûki di me bin de deweksolê heyso diçûn xwe çe dikirin ber lingo ino dêk bofkê me mekujin. Û hinek kuştin. Hinek însanên me, hinek xelkên me yên sivîl jî wê derê li ser rêka li ser rêka Sebah El Xêr wa derna û şehîd. Şehîd xistin û mokîne jî gîdgêli werdikirin û poşê hevolê di me pê hesîn bi doşko hotin. Hevalan pişt re rê hatin vekirin. Heval pişt re lê hotin revî. Behdî çîşkê yanî mezere çêbî. Aha. Ewna îcar ji wê derê reviyan çûn piştre jî piştî ku heval hatin. Milet kir mokînit xwe û bi xwe re derxistin. Û hev xwezû pir xeter. Ku heval hatin nû îcar careke din jiyana xelkê ji komkujiyan xilas kirin careke din hûn ji bin destê wan çetan xilas kirin rizgar kirin. Baş e dê herî dawiyê tu yê bixwazî bi tiştekî bêjî ji bo Efrînê ji bo zeytûnê we yên Efrînê. Bi Xwedê erê ez dixwazim şûrikê bikim eno ez hevalo pir spas dikim û şebî kirmancgî. Em dixwazin yanî li gel hemû pêkhateyên din em bikaribin bi hevdû re bijîn. Em dixwazin her kes li ser vê axê bi çanda xwe Kurd bi kurdbûna xwe, ereb bi erebbûna xwe, turk bi tirkbûna xwe, fars bi farsbûna xwe em her tim dixwazin jiyaneke wisa ava bikin. Û heta dawiyê jî em ê yanî em ê em ê li ser vê mebdeê bimînin. Ser vê mebdeê xwe bimînin û em silam ji Mezlûm Evdê Roj dîso dişînin û ji heval Îlham Ehmed Roj jî dişînin. Em gêndin sir û spas dikin. Silavên te digihêjin wan bêguman. Silamê gêndim pir germ ji gêndiranê ji bo miletê Efrînê û ji bo miletê Serêkaniyê ji Til Ebyed gid dero hemî mentîqe ber me vo reht bî û ber me vo yêne xwe ça kir gid dewlet o. Ino bes me kujbero biftilînê jî orê me. Digerin rast e digerin. Dîplomasiyê dikin ji bo em bikaribin vegerin. Em gêndî pir spas dikin û em silamek û Mesûd Berezanî re jî dişîde gelek spas gênde dikin wî jî bi me re pir misaede kirin û em gî bûn yek ne hevo Berezanî hevo meselin opûcî no em bi xwe destpêkî şoreşê de me tim pîç rokirin. Û wê her tim bilind bin jî û wê tiliyên me pêçiyên me her tim bilind jî bimînin. Dîsa êkê bilind bin û em dibê şehîd nomrê şehîd nomrê û bijî Kur û Kurdistan û bijî Serok Opo û bijî Mesûd Berezanî. Her bijî. Gelek spas hûn jî her bijîn. Zor spas. Saet û te xweş. Belê temaşevanên hêja niha jî dayikeke me ya din ew jî ya ji Efrîna dagirkirî li gel me ye. Em ê nêrîn û peyamên wê jî ji we re veguhêzin ka ew ê ji me re ji bo Efrînê çi bibêje û ji bo ku ew bikaribe careke din vegere gundê xwe daxwaza çi dike, daxwaza garantî û daxwaza demanatên bi çi şêweyî dike. Belê yadê dema te baş be, gelekî spas bo vê derfetê. Te got tu ji kîjan gundê Efrînê bûyî? Em xwe ji Çeqalo ne, em li Efrînê rûniştine. Ser çavan tu bi xwe ji gundê Çeqalo yî. Em 8 sal in koçber in. Em ji Efrînê derketin yanê 8 sal in em li Şehbayê rûniştin 7 sal em çadira de rûniştin. Me zehmetî pir kişand. Çi serma dibe, çi germa dibe. Rezîlqê me pir kişand, quşkê me çûçik bîn. Me her tiştek derbas kir. Şehba jî yanî rewş zehmet bû ji ber hîsar hebû, şer hebû. Erê rê girtî bîn yanê hikûmetê li ser me rê digirt, tişt derbasî cem me nedibî, mazût, xwarin, her tiştek li ser me qut dikir. Quşkê me çûçik bîn, me zehmetî pir kişand. Şehba de heft sal e me digul bû em vegerin malê xwe yanê. Piştî heft sal şîn disa êrîşî ser me çêbûn, disa em Şehboyê jî derketin sto. Em hatin Reqoyê rûniştin. Reqoyê em ketin medreso ê her yanê xirfokî du oyle sê oyle em gîn nav çavê hev didobîn. Me dîsa zehmetiya erê me kişand. Ê xirfoke her yanê tişt tune ye. Yanê ne wekî malê me ro ye. Erê zehmetî me pir kişand vê em dikişînin em dibên em vegerin malê xwe. Hûn her zehmetiyan dikişînin ji bo vegera Efrînê. Erê bo vegerê xwe, em vegerin, em biftilin molid xwe, ser oxê xwe. Em heva edefê me yî esasî ye. Êriş dîsa ser me çêbû, em hatin niha em li Qamişlo rûniştine. Û miletê wela Qamişlo yî ser serî me û ser çavê me ye, milet Qamişlê teboyî kurmanc. Yanê pir li milet se kirin yanê. Yanê li miletê xwe se kirin. Saeta wan pir xweş bê. Bî mihok me enî vikijî em li vê derê Qamişlo de ne, em di mektebo de ne. Rewşa wan ha li vê derê çawa ye li bajarê? Zehmetî ye wela wextê em hatine boran bû, berfê jî lê kir. Erê milet piranî xwe jî gî meşê derketin. Û bi rê do jî yanê her tiştik çêbû sito yanê qetilder pir çêbûn. Û bi derê jî. Rêk çawa bû yadê dema ku hûn ji Reqayê hatînî Qamişlo çawa bû şer çawa dest pê kir? Wela rêk nizam. Wextê em derketin em zû çikê derketin me tişt nedî. Di dûyê me re milet derketibîn pir îşan dibîn. Yanê wana îşek pir dîbîn. Wextê em derket. Zilm li xelkê kiribûn ser rêkê. Erê ser rêkê dero pir kiribîn li milet. Û qiçkê çûk yan em hatin sora sûbe tune bî tiştek bi me re tune bî ne hesîr ne îsfinc sêr re bihesibîn yanê me xew nekir me tiştek bi xwe re nîno. Qiçkê me çûçik yanê li vi derê miletê qomîştê ji me re honîn hatin îsfinc betana honîn hatin û paşê munazemeto jî yanê paşê honîn hatin di dû re yanê me zehmetî 8 sal ne malê xwe derketine me zehmetî pir kişand. Gelek zehmet. jî şixul tune, kor tune. Zehmetiyên koçberiyê gelek bêjî derbideriye, penaberiye. Kolî min umrê xwe umrê xwe 60 sal e. Temen dirêj. Şixul tune ye. Em heft heşt tene kulfet in, kor tune li vi derê. Yanê em ostengê pir dikişînin. Em dixwazin em vegerin malê xwe. Vegereke çawa hûn dixwazin baş e? Tu behsa vegerê dikî. Ji ber ku em zanin heta niha li Efrînê hîn Tirk Hene, hîna wan komên çete hene û her tiştî bi serê xelkê me de pêk tînin. Erê em niha venogerin, em çira em venogerin? Em dixwazin rûkê pêş de em vegerin. Bes ema di vir de çi heye? Hîn Tirk tê de hene, hîn Hemzat, Hemşat yanî vê çetano tê de hene. Em ditirsin. Em nikon herin biftilin. Erê. Xelkê dikujin. Erê em vê çitano dibîsin, em nikon biftilin. Niha di malê min de, hewşê min de hîn tê de heye. Xaniyê te de hene. Di xaynê min de hîn çete di hewşê min de ye û dernokevê. Jê dernakevin. Jê dernokevê. Em dibîstin em cîranê di xwe pirs dikin ê di wê derê dibe ez dernokevim. Çima dernakevin? Çina dernokevin hevno ji te hukm nol hukmê wano ye. Hukm di wir de li miletî me dikin. Piştê wan tune ye. Ê em dixwazin em vegerin em bi quwetekî xwe bi xidanê me hebin, piştê me bigirin. Yanê asayîşa me herê, pişta me hebê, quweta me herê. Piştî heşt salan em bi serbilindî herin. Hûn dixwazin li gel şervanan, li gel hêzên xwe yên asayîşê rêveberiya xwe vegerin. Erê, rêveberên me me re bin. Ge em herin ge tişt tune bê. No pir tişt di Efrînê de çêbîn em nikonîn biçono. Em li vir nikon herin. Hetanî ne oromî bê, silamet bê em nikon vegerin. Em dixwazin şervanê me hebin, pişta me hebê, hirû alem dewlet dibînin, dibîsin çavê xwe ser me do dimrînin. Digirin çar neqline em koçber dibin. Ku ko miletê me û milet nemon qiçkê çûçik ya me li Helebê gi pî pî firîn. Qiçkê çûk me ser ciyozo didîn wê qiçkino ya me jin li şar'a wanokî bîne yanê me pir êşek dî. Em dixwazin em vê neqlê herin em bi rehetî herin bi vehesî herin em en mala xwe. Rast e. İnşallah, inşallah em ê vegerin, em ê li gel şervanên xwe, li gel hêzên xwe, li gel li gel rêveberiya xwe em ê careke din bikaribin biçin bo Efrînê, li binê darên zeytûnan, li axa xwe ya pîroz û em ê wan jî ji axa xwe derbixin. İnşallah seheta we xweş, spas ji we re. Ez jî gelek spas dikim. Tu yê herî dawiyê bixwazî bi tiştek bibêjî ya dê Ji bo Efrînê, ji bo darên Efrînê, ji bo çiyayên wê. Efrîn pir xweş e. Efrîn bi xwe bi xwe a Kurdistanê, çiçekî ji Kurdistanê ye. Bûka Kurdistanê ye Efrîn. Axê xwe axekî pak e, darê xwe tebîetê xwe yanê çewt xwe hene pir xweş e. Ez bi xwe ez dibim ez herim, ez birûgînim. Ez kê ji der xwe do, ez kê moç kim heta devîqê pi. Ez kê çi bikim ez nizanim qortox. Gava yekem dema ku tu biçî axa Efrînê axeke gelekî pîroz e û înşallah cara bê çawa ez û te li vê derê em bi hevdû re wisa diaxivin nîqaş dikin erê li Efrîn. Gelekî spas. Tu her hebî Adê zor spas. Belê temaşevanên hêja deşta Cûmê û Çiyayê Kurmênc axa bav û kal û dayk û dapîrên me yên kevnare ye. Rast e heyşt sal di ser koçberiyê re derbas dibin lê bê guman hêviya vegera jiyaneke bi rûmet li Efrînê di dil û rehjenên me de zindî lê dide. Ev e riste hevokeke gewre li ser zar û zimanên hemû koçberên me yên ji Efrîna dagirkirî ye. Ew careke din piştrastî û têkeziyê li ser wê yekê dikin ku berdêla wê yekê çi dibe bila bibe. Wan hemû zehmetî û alengarî dane pêşiya xwe lê ew tu carî dest ji vegera Efrînê bernadin û û ew dibêjin heta hetayê ew ê temamê jiyana xwe, temamê karîn û şiyanên xwe ji bo dabînkirina vegereke bi ewle û rûmet terxan bikin. Yek xasekek derdikeve pêş ku ew jî jîn û jiyaneke bi rûmet û bi serbilindî li ser xaka bav û kalan û dayk û dapîran ya qedîm e. Bi vî awayî em digihêjin dawiya vê bernameya xwe ya taybet li nava koçberên me yên ji Efrîna dagirkirî li vê derê li bajarê Qamişloyê. Spas ku we li me temaşe kir heta bernameyeke din her serfiraz û serkeftî bijîn bi xatirê we.